Qedexa li ser Farqînê di roja dozdeyan de hat rakirin. Di nav 12 rojan de çar şervan, sê sivîl, çar jî serbaz jiyana xwe winda kirin. Ji bilî can, ziyanek mezin jî gihîşte malê rûniştvanên Farqînê. Bi sedan mal bûne armanca gule û topan. Li dîwarê malan nivîsên ku li Kurdan û li PKK jî heqaret dikin hatine nivîsandin. Ev zilam 12 roj tevî malbata xwe ji mala xwe a taxa Tekelê derneketiye. Do pişaçkê mêşka derketine nêzîkî 50-60 heb pişik misafirê me bûne. Çawa îca we çawa debara xwe kir? Wala tendûra me bû tendûr. Tendûr hebû li ba me, arê me hebûn, hazirxiya me hebû. Wê çaxê jî miştere ku belediyê jî du rojan ji me re nan şandibû. Rûniştvanên navçeyê piştî qedexê li kolanan digerin da ku xisara ku çêbûye bi çavê xwe bibînin. Tofan hatiye Farqînê ne tişkî ye. Tofan hatiye Farqînê. Erê wele Xwedê ne lava dinê. Rewşa Farqînê ew qa xweş bû, ew qa geş bû. Û qa çawa bûye? Ama gule ne û serradin û tev fîşek di tişta da mane û van qoltuxa da edem bûye edem. Yanî qet jiyan nemaye Farqînê welle. Li her sê taxan ku xesarek mezin çêbûye bi sedan malbat malê xwe bar dikin û diçin taxên bi ewle. Mala vê jinê jî li taxa Tekelê ye û tu alavek wê ê saxlem nemaye. Wela heftekî bû ez çûm dihatim her carê perçekî li hêvkî min dibir û gule dihatin min. Piştî wî jî heftekî ve zêdetir endî ez nikarim derketima. Cîkî ku em derên ji xwe re me ji xwe xanî kirê kiriye li erdê ne. Ev der jî kolana kevn a Bedlîsê ye. Li ser vê kolanê tu avahiyek saxlem nemaye. Ji ber bombe û mayînan çalên kûr jî çêbûne. Bi dehan xanî ji ber roket û guleyan şewitîne. Her du malê vî zilamî şewitîne. Ew jî weka rêwniştvanên din ziyana malê xwe nîşanî me dide. Tê de şotek şewitiye. Me tiştê wan nedîtiye, emrê me 64 sal e. Yanî min vê tiştê wan nedîtiye ku viya wî çêbe. Sebiyê me pênc salî ye. Sebiyê min ji min re tê miza digirî dewê bixwe. Xaniyê me xera kirine. Ez ê ji sebiyê xwe re bêjim çi? Ez nikarim sebiyê xwe înim bira. Ez ê bi ku de herim? Cîkî ku ez pê de herim tine. Milet perîşan, yanî ez ê tîsa ê min tîsa çok şükür ji vî alê re. Însanê ku daha beter durumda hene. Di wextê olayê de bê ku di mala de man ku nikaribûn derketina hene. Roja olayê çarşema dest pê kir em di mal de bûn em bi zorê me xwe xelas kirin derketin. Em ê ku de herin. Hêjayî bîrxistinê ye ku di 15 meha heşta li Farqînê ango li Silîwanê Meclîsa Gel Xweserî îlan kiribû. Baskên ciwanan ên pkk ku weka YDGH tên binavkirin li kolanan xendekan kolan û çek hilgirtin li hember hêzên ewlekariyê. Di nav çar mehan de li Farqînê şeş caran qedexa derketina kolanan hat îlankirin. Wîlayet dibêje ev çalakiyên terorî ne, qedexa derketina kolanan îlan dikin endamên YDGHê bigirin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Farqîn.